Bultena Kurdî ji Orient Newsê var baş temaşevan hêja û dest pê kete ser nûçe. Til Hemîs hate rêzgarkirin û li Til Temir pevçûn û Saroxan dibêje, niyeta pêşmergeyên ku beşdarî şerê Til Temirê bibin tune ye. Li Mûsilê çekdarên DAIŞ'ê dîroka Aşûriyan wêran dike û UNESCO şermezar dike û li Berlînê pêkhateyên Sûrî doza parastina Aşûriyan dikin. Amerîka diragihîne ku çeteyên beyanî diriya Tirkiyê re derbasî Sûriyê dibin û serkirdeyekî Kurd dibêje kanton rabûn û rêveberiya Rojava bû yek rêveberî. Şervanên Yekîneyên Parastina Gel YPG sê gund bi navê Meşhede, Şidetiya El Ereb, Şidetiya El Ekrad yên başûrê rojhilatê devera Til Hemîsê dikevin, ji destê çekdarên DAIŞ'ê rêzgar kirin. Ji derekî ji hêzên YPG aşkere kiriye ku şer û pevçûn di navbera çekdarên DAIŞ'ê û şervanên YPG'ê li aniya başûrî bajarokê Til Hemîsê bi dijwarî berdewam e. Û ta niha sê gundên bi navê Meşheda, Şidetiya El Ereb û Şidetiya El Ekrad yên li başûrê rojhilatê devera Til Hemîsê ji destê çekdarên terorîst yên DAIŞ'ê rêzgar kirin. Berdevkê YPG Rêdûr Xelîl ragihand ku bajarokê Til Hemîsê ji aliyê YPG û sê aliyan ve hatiye dorpêçkirin. Rêdûr Xelîl di kongreyeke çapemenî de got ku ev şeş roj in operasyona şervanên YPG li gundên derdora bajarokê Til Hemîs berdewam dike û heta niha zêdetirî 100 gund ji destên DAIŞ'ê hatine derxistin. Xelîl her wiha domand, heta niha zêdetirî 100 çekdarên DAIŞ'ê di wê operasyonê de hatine kuştin û termên gelek çekdaran jî ji destên YPG'ê de ne. Berdevkê YPG aşkere kir ku niha bajarokê Til Hemîsê ji aliyê bakur, başûr û rojava û rojhilat ji aliyê YPG'ê ve hatiye dorpêçkirin. Bi vexwendin ji Fermandariya Giştî ya Yekîniyên Parastina Gel kongerekî çapemenî li navçeya Til Hemîsê li dar xist. Berdevkê Yekîniyên Parastina Gel Fermandar Rêdûr Xelîl li ser xalên balkêş û giring rawestiya. Ev çar roj in li ser hevdu şerekî pir dijwar diqewime ji aliyê Yekîneyên Parastina Gel YPG ve. Her wiha piraniya eşîrên ku di herêmê de jiyan dikin, eşîrên ereb û pêkhateyên ku di vê mantiqê de jiyan dikin ew jî bi rengekî aktîf di nava vî şerî de ne. Li gel vê yekê jî ji aliyê hêzên tehalûfa navnetewî beşdarbûna wan beşdarbûnek wan pir aktîf ji bo vî şerê hanê heye. Di nava van çend roja de bêguman berxwedaniyekî pir mezin ji aliyê Yekîneyên Parastina Gel YPG û YPJ ve tê meşandin. Rêdûr anî li ser ziman ku aniha bajarê Til Hemîsê ketiye çembera YPG'ê de û di demeke nêzîk de ew ê karibin ku bajarê Til Hemîsê bi tevahî paqij bikin. Heta niha em dikarin bêjin Rîfê Til Hemîs yanî cebha ya şerqî û cebha wê ya şemalî û ya cenûbî bi temamî niha di bin kontrola hêzên YPG'ê de ye. Ji sê aliya ve em dikarin bêjin bajarê Tel Hemîsê ketiye çemberê de tenê aliyê wê yê rojava, aliyê xeta Tilberek û xeta Holê ew aliyaya tenê vala maye. Bi rengekî cuda ji Kongreyê Çapemenî, Fermandariya Giştî ya YPJ'ê bi taybet ji bo Orient News rewşa şer bi tevahî şîrove kir. Em arteqî digihîştine ser keviyên Til Hemîsê. Niha hevalên me di Naem de ne, Naema di doyê de ne, Naema Heyar. Wê derê cihê xwe digirin. Îro hinek êrîş xwe hatine kirin. Sê ereba hat xwest xwe nav hevalên me de xwe biteqenê. Hevala jî ji ber xwe dî şiyarbûnekî bûn. Ji dûr ve hevala ev erebênê ji xwe dane teqandin. Ji hêla xwe ve firokên Koalisyona Navdewletî bi tundî gundewarê Til Hemîsê bombebaran dike. Wisa jî Yekîniyên Parastina Gel bi rengekî ektîv bi pêş ve diçe. Kamera Orient News karîbû dîmenên ji bajarê Til Hemîsê re bigire ji gundê Naema Didwê ya ku dibe eniya şer a pêşî. Cebheya Til Hemîsê taybetmendiyek wê heye ku ew bargehek sereke ye ji DAIŞ'ê re. û piştî rizgarkirina wê ew ê bi bandor be li ser cebheya Til Birakê. Em anha sê kîlometra dûrî bajarê Til Hemîsê ne. Operasyona rizgarkirina Til Hemîs û gundewarê wê berdewam e û ji hêla xwe ve Yekîniyên Parastina Gel, YPG, tekez dike ku di va her du rojan de ew ê karibe ku herêmê bi tevahî paqij bike. Ji gundewarê Til Hemîsê bi Orient News, Ekrem Salih. Serokê Desteya Berevaniya Kantona Cezîrê Ebdulkerîm Saroxan ragihand ku niyeta li ba hêzên Pêşmerge ku piştgiriya hêzên Kurdî li gundewarê Hesekê bikin tune ye. Her wiha Saroxan anî ziman ku hêzên Kurdî wê di şerê DAIŞ'ê û rêzgarkirina gundewarê Hesekê de berdewam bin û hevrêziyek di navbera wan û hevgirtina navnetewî de derbarî rûbirûkirina rêxistina DAIŞ'ê de heye. Êrîşî gundê Mesîhî ya kirin. Em Kurd û Ereb giş biran in. Ev komê çete ji taliya dinî hatin wan me ji hevdû tefrîqe bikin. Niha em xwe tu temirê ne. Ev heyî du rojê me em di vir de ne. Em şerê van çeta dikin. Ji ber ev çetana ne şerê bes Kurda dike. Şerê hemî milet ên ser erdê Araka dijîn şerê wan dike. Û xwe sileh herî giran li ba wan heye. Ji ku ji wan tê em nizanin. Çi dewlet dide wan em nizanin. Heta şerekî hovayî dike. Xetefû l-ehalî, sereqû l-biyût. Xelk revandin, mal talan kirin, komkujî kirin. Hemî kiryarên li dijî mirovahiyê kirin. Ehna lik zeyîna mûmoto û kfeyşîna. Em li vir in û em ê li vir bimînin. Heta dilopa dawî ji xwîna me. Dosteya Niştimaniya Ereban a kiryarên çeteyên DAIŞ'ê derheqê welatiyên Aşûrî yên herêma Til Temirê şermezar kir. Derbarî êrişên çeteyên DAIŞ'ê li dijî gundên derdora bajarê Til Temirê ku piraniya nişteciyê wan Aşûrî ne, Desteya Niştimaniya Ereban ku ji gelek sazî û bûyerên wekî Buroya Jinên Ereb, Buroya Ciwanên Ereb, Buroya Karûbarên Êlan, Buroya Karûbarên Civakî û Komeleya Sînorên Mirovahî pêk tê daxuyaniyek da û di daxuyaniyê de kiryarên çeteyên DAIŞ'ê derheqê welatiyên Aşûrî yên herêma Til Temirê şermezar dikir. Piştî êrîşên rêxistina Komkara Îslamî DAIŞ'ê li ser herêma Xabûr û wêrankirina gundên Aşûriyan dengên wan li welatiyên derve bilind bû û doza parastina gelê xwe kirin. Agahiyên bêtir di rapora nûçegihanê me ji Berlînê Meksîm Îsa. Bi vexwendineke ji Rêxistina Aşûrî ya Demokrat û bi beşdariya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê Şaxê Berlînê û Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê Rêxistina Ewropayê û gelek çalakvanên şoreşa Sûrî ji Kurd û Ereban, mangirtinek li ber dergehê dîrokî yê bajarê Berlînê Brandenburger Tor li dar ket. Di mangirtinê de hemû pêkhateyên Sûrî doza parastina gelê Aşûrî li parêzgeha Hesekê ji êrîşên DAIŞ'ê kirin û bang li Yekîtiya Ewropayê kirin ku hêzne navnetewî wê herêmê bi hemû pêkhateyên wê biparêzin. Ez ji Komelegeha Navnetewî hêvî dikim ku pîvanên mirovatiyê vegere. Ew nirxên mirovatiyê yê ku bi baweriyê pê tînin, mîna mafên jinan û azadiyê, yên ku li Sûriyê tune bûne. Her wiha ez hêvî dikim ku her kesekî berpirsiyan van xala deyne ber çavan, belkî rewşa mirovatiyê li Sûriyê bikeve lebatê de. Ji aliyê xwe ve Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê Şaxê Berlînê piştevaniya xwe ji bo gelê Aşûrî teqez kir û doza berdewamiya jiyana hevbeş û aştiya navxweyî kir. Em wekî Encûmena Kurd li Sûrî em dibînin ku miletên me yê Aşûrî miletekî kevnareş li herêma me, me salên gelek dûr û dirêj bi hevdû re jiyan kiriye. Ji ber wê na jî îro te'daya ku tê li ser gelê me yê Aşûrî em piştgiriya wê wekî Encûmena Niştîmanî em piştgiriya wê dikin ji dil û can em bi ware ne bi hemû rengên jiyanê. Li gorî nêrîna Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê Rêxistina Ewropayê destê rejîma Sûriyê û hêzên leşkerî yên girêdayî wê di bûyera êrîşa DAIŞ'ê li ser herêma Xabûr heye. Nîzamê Sûrî tehekumê bi ewqa munezematê li ser erdê dike, ew munezematê gê silah destê wa de, quwet destê wa de. Ez qala YPK'ê dikim, ez qala Sotaro dikim, ez qala Muqeneîna dikim, grûpatê ê dê êgê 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 gundê Filla teslîm kirin, bê bêgê şer bikin teslîmî teslîmî DAIŞ kirin û ji bo dûra dîsa bên bêjin em tên em ê himayet bikin û tevlî me bibin û ji bo dîsa xwe xurt bikin û seyterê li ser mujtemeyê kurdî bikin. Hêjayê gotinê ye ku hêzên DAIŞ'ê gelek jin û zarokên Aşûriyan li herêma Xabûrê li Hesekê revandine û heya anha çarenivîsa wan ne diyar e. Ji bilî ku bi hezaran dest ji gundê xwe berdane û reviyane bajarê Hesekê. Piştî bûyera ku li navçeya Xabûrê çêbû di derheqê Aşûriyan de êdî tirsek mezin heye ku Aşûrî li wê herêmê bi tevayî nemînin, ji ber wê jî daxwaz bilind dibe li hemû welatên Ewropî ku ev hindekahiya han di hundirê Sûriyê de bê parastin. Meksîm Îsa Orient News, Berlîn. Belê, temaşevan hêja bo naskirinê bêtir derbarê rewşa meydanî li Til Hemîs û Til Temirê aniha ji Til Temirê nûçegîhanê me Ekrem Salih li gel me ye. Ekrem êvar baş ji te re, li Til Hemîsê çi mizgînî li ba te hene? Dem baş kak Ebdo, silav ji we re. Ji duh de tîma Orient News li herêma Til Hemîsê li bûyera şer dişopîne û li gorî şopandina min jê re duh em karîbûn bigihêjin gundê em karîbûn bigihên gundê Ne'ma Diduwa ew jî kîlometr û nîvekê dûrî Til Hemîsê bi xwe dikeve. Heta duh mexrebê êvarî jî şer berdewam bû ji hêla xwe ve koalîsyona navnetewî Bi tundî gundewarê Til Hemîsê bombebaran dikir û ji hêla xwe ve jî mitfeeya pêşmerge jî bi tundî li wê derê li wê herêmê dixist. Îro sibeha şer gelkî giran bû, Yekîniyên Parastina Gel, YPG, karîbûn derbas bûn, karîbûn derbas bin ewela bajarê Til Hemîsê. Heta nîrwê jî karîbûn tevahî paqij bikin û karîbûn ala YPG deynin ser girê Til Hemîsê bi xwe û ji hemû û ji hemî DAIŞ ji wê dê derxînin. Gelek kuştî di encama wê de gelek kuştî hebûn û li gorî têkiliya me bi bi Rêveberiya Yekîniyên Parastina Gel re got ev wê bi bandor be û wê bandoreke wî girîngî û sereke hebe li ser cebheya a Til Birakê û wisa jî a Til Temrê. Belê Ekrem nûçeya rêzgarkirina Til Hemîsê çi agahî li ba te hene? Rizgarkirina Til Hemîsê wek me anî ser ziman heta îro jî heta berî nîro jî şer û pevçûn bi tundî li wir ez dikarim bêjim ev navçeya Til Hemîsê dargehek sereke ye ji DAIŞ'ê re û şikandina wan di vir de ew ê bi encamekî wê xwedî bandor be ji ber ev bargehek sereke ye ji DAIŞ'ê re. Piştî nîro karîbûn derbas derbas bin bajarê Til Hemîsê û wisa jî wek ku me dît gelek kuştiyê wan hebûn em nikarîbûn wa hejmara wa serrast bikin jî. Li gerek xerabî di bajarê Til Hemîsê de hebû li tiştê çavê me dît ku diyar bû ku şerekî gelekî giran li wê dê bûye û têkiliyeke me yî taybet jî bi rêveberiya Yekîniyên Parastin re hebû ku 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 nûçeya rizgarkirina Til Hemîsê gundewarê wê bi tevahî teke ji me re tekez kir. Belê Ekrem em berê xwe bidin Til Temirê li wê derê çi agahî li ba te hene derbarî şer û pevçûnan? Şerekî pir giran Yekîniyên Parastina Gel û şervanên ê Xiristiyan ana li gundê li gundewarê Til Temirê dikin. Ji hêla xwe ve Koalîsyona Navdewletî li gundê Xêbij duho xist. Duho lê xist. Ta anha hejmara serrast serê sedî 150 kes kes avaya hin nav em karîbûn bigihêjin hin nava jî û hin welatî ê ku nikarîbûn ji kamîra me re biaxivin. 150 kes hatine revandin û agahî li ba me hene lê hîn tekez nebûne ku wabirina çiyayê Ebdilezîzê. Hin nûçen jî giyan me ku Yekîniyên Parastina Gel karin karîbûn gundê da gundê Xêbişê bin dest bixin bi tevahî lê em nikarin vêna tekez bikin lê tiştê em zanin ku şerekî giran çêdibe û Yekîniyên Parastina Gel derbasî gundê Xêbiş Xêbişê bûne. Û li vî gundî şerekî pir pir giran çêdibe. Û her wiha dixwazim bêjim firokeyên Koalîsyona Navdewletî gundê Êgo lê xistine, gundê Xêbişe û gundê Huwêce û Telifwêda û her wiha. Duho jî û îro jî li Çiyayê Ebdilezîzê xist. Belê li gorî ragihandina YPG ku hinek têkilî di navbera hêzên YPG û firokeyên hevgirtina navnetewî de jî hene. Li gorî şopandina te û nêzikbûna te ji rayedarên YPG, gelo ev yek heya çi astê rast e û planên wan çi ne ku karekî hevbeş bi hev re bikin? Belê Ebdo, dixwazim bêjim ku arîkarîk di navbera Yekîniyên Parastina Gel û Koalîsyona Navnetewî de heta asteke bilind heye. Yanî em karin bêjin ku Til Hemîsê û Til Temrê jî mînak bû wek Kobanê. Alîkarîk pir mezin nav wa de heye. Her wiha jî pêkhatiyên pêkhatiyên ê wê herêmê jî Ereb jî Erebê ê Tel Hemîsê karîbûn cihê xwe di nav şer de bigirin û ew jî li dijî terorê bisekinin. Û her wiha jî dixwazim li vir xaleke gelekî giring heye, ez dixwazim bêjim ku duho hin welatiyên ê li gundewarê Til Hemîsê trombêlê wa vedigeran gundê xwe û welatî hemû ê sivîl vedigeran gundê xwe. Kesin hebûn nikarîbûn ji kamîra me re biaxivin ku em dixwazin jiyaneke aram bijîn û heger rewş wilo bimîne em ê di herêma xwe de bimînin û ji bo ku alîkariya Koalîsyona Navdewletî bi rengekî gelekî aktîv û bi bandor di wê herêmê de rabû. Belê Ekrem me dixwazim hinkî tirûnî bidî li ser rewşa kesên sivîl revandine, êhana ku koçber dibin, êhana ku diçin deverê dinê, rewşa wan çawa ye? Belê wek em dibînin gelek bang hene ji bo alîkariyên bi ware li ev xelkana li bajarê hin çûne gund gundna êgo êgo hin Ehil Newalê hebin. Her wiha hijmara herî mezin çûyê Til Hemîsê, li Kenîsan, li Kenîsa Aşûriyê, li Til Hecer in, li Kenîsa Nasran e. 160 malbat hatin vir, hin rêxistin mîna Rêxistina Rojava a Aborî alîkarî bi ware kir. Alîkarî bi ware dibê lê ew hîn di metirsiyê de ne. Ew ez dixwazim xalekê jî li vir bêjim Ebdo got Ev ê Xiristiyanê ê ser xeta Xabûrê bûn, ev na wek ê di eniya şer a pêşî de bûn. Ev dihêle ku hemû Aşûrê ê vê herêmê 40 Qamişlo bin, 40 derê dî bin, bikevin warê tirsê de. Ji ber ku ew li eniya pêşîr bûn, êrîş li wa bû, 150 kes hatin revandin. Agahî nigiyan me ku kuştin û serjêkirin li gundê Xêbiş çêbûye. Rewşan va welatiyan di metirsiyê de ye. Belê nûçegihanê me ji Til Temir Ekrem Salih gelek spas bo va agahiyan. Îro 27 Sibatê grûpa çaremîn a hêzên pêşmergeyên Kurdistanê dê ji başûr berê xwe bidin Bakurê Kurdistanê da ji wê de derbasî bajarê Kobanê bibin û cîhê xwe ê wê grûpê ku beriya wê mehekê derbasî heman bajarî bûbûne bigirine. Hejmara pêşmergeyên ji grûpa çaremîn a pêşmergeyên ku biryara îro înê Piştî nîvro berê xwe bidin Kobanê, ji çapemeniyê re gotin, Em ê îro piştî nîvro ji Hewlêrê biçin Bakurî Kurdistanê û ji wê de derbasî Kobanê bibin, bi mebesta cîhgirtina wan pêşmergeyan ku ev bêhtirî yek mehe ye ku li Kobanê ne. Ew grûpa pêşmergeyan ya ku dê biçe Kobanê ji 150 kesî pêk tê û ji hêza pêşmerge an piştgirî ya yek û du yên sere pê Wezareta Pêşmergeyan e. Serokê Îstixbarata Amerîka James Crabble diyar kir ku ji li Tirkiyê daiş wek gefeke sereke nayê dîtin û tekez kir ku nêzî 60% ji çekdarên beyanî di riya Tirkiyê re derbasî Sûriyê dibin. Clapper di civîna komêtiya civînên çekdarî yên Encûmena Bîran da diyarkirin ku hîn piştgavî û berjewendiyên din ên Tirkiyê hene ji bilî zêdekirina beşdariya xwe di şerê li dijî DAIŞ'ê de. Bi gotina Klîper rapirsiyên li Tirkiyê diyar dikin ku li wî welatî daiş wek gefeke sereke nayê dîtin û hemwelatiyên Tirkiyê zêdetir bi pirsa aborî yan bi pirsa kurdî ve mijûl in. Serokê CIA wiha got, Ji ber van hemû sedeman çekdarên beyanî dikarin bi hesanî bi riya Tirkiyê re derbasî Sûriyê bibin. James Kreber wiha domand, Hovîtiya çekdarên DAIŞ'ê û serjêkirina dîlan, her wiha şewitandina paylotê Urdunî Muaz El Kesesbê, bandora wê li ser wê yekê hebû ku riya giştî li Rojhilata Navîn li dijî DAIŞ'ê bibe yek. Endamekî Serkirdeyetiya Partiya Demokrata Kurdistana Sûrî PDK Sûriye dibêje, ji îro de Komîteya Guhertina Kantonên Rojavayê Kurdistanê bû yek rêveberî dest bi karê xwe dike. Her wiha Komîteya Leşgerî jî dest bi karê xwe dike. Norî Birîmo gotiye ku vê carê me gelekî rişt li ser cibicîkirina rêkeftina Dihokê lê tev deme li ser kiryarên xwe wek leşgeriya neçarî û lidarxistina hilbijartinan bi tenê berdewam e. Ji ber ku li gorî wê rêkeftinê pêwîst e ji niha û pê de va kanton nemînin û her sê kanton bibin yek rêveberî û hêzeke leşgeriya hevbeş were pêkanîn. Piştî rojekê ji civîna Emaneta Giştî a Enekese ku tê de navên endamên xwe bo her du komîteyên rêveberî û leşgerî destnîşan kirin li Qamişlo, her du komîte dest bi karê xwe kirin. Derbarî vê civîna nûçegîhanê me Cano Şakir ev rapor ji me re amade kir, em temaşe bikin. Paşî rojekê ji civîna Emaneta Giştî a ku tê de ENKSê navê endamê xwe destnîşan kirin ji bo her du komîtên lêvegera siyasî, doh yekser li nivîsgeha Partiya Yekîtiya Demokrat, PYD, Komîta Leşkerî civîna xwe li dar xist, her wiha li nivîsgeha Partî Demokratî Kurdistanî Sûriyê Komîta Girêdayî bi Karûbarê Rêveberiyê civîna xwe li dar xist. Me tê di karê xwe tenzîm kir em ê çawa kar bikin wek dibêje xarîta terîq me ji karê xwe danî. Xarîta terîq jî ew e em ê hemû wesaiqê vê rêvebiriyê deynin ber çav. Ji eqda îctîmaî tu dest pê bikir ta hemû qewanîn û biryarê vê rêvebiriyê derxistin. Nerîna encûmen tê dibidin. Û paşî ku komîta girêdayî bi karûbarê rêveberiyê civîna xwe dest pê kir, komîta leşkerî hinekî dereng ma ji ber sedema ku endamê Tevdem û ENKSê li hev nekirin ser beşdariya kesên bispor ji aliyê ENKSê ve wek şêwermend, lê dawî ev yek nebû kelem da ku civîn bi rê ve neçe. Tenê me nerîn veguhestin. Gelek cudayî di nerîna tune bûn di komîtiyê de bi rastî jî civat bi rengekî erênî derbas bû. Yanî nerîn nêzîkî hev bûn. Ji alîkî de meselan wek nimûne ê tevdemê digotin em ê çawa hêzek yek çêkin. Ê me me digot hêzek hevbeş di qonaxa yekemîn de piştre em karin derbas bin îca em ê çawa van hêza bikin yek. Mufacea bû. Di ku hevalên hatin ji aliyê ENKSê ne di lê vegera siyasî de ne. Hermeta me ji wa kesa re wek şexsiyet. Lê evaya ne biryara lê vegerê bû. Ji ber vê yekê jî em tev lê nebûn çend deqê ewil. Ê me nerîna me li ser ewil. Dibe got dehê îstîşariya ê pispor bîne. Lê wê ne endam wê ne cihê biryarê bin wek endamê lê vegera siyasî. Tiştê balkêş di va her du civînan de gotin û nerê Partiya Pêşverû di va her du komîtan de nebûn û dibe ku ev yek divegere nerîneke taybet bi vê partiya sereke di ENKSê de. Kesekî ji rêveberiyê di vê di van komîta tune yî. Baweriya me ew bû di va bi me em bi Meclisa Teşrîî re, bi rêveberiyê re vê nîqaşê bikin. Her wiha jî hêza leşkerî a ku encûmen dixwaze ava bike û berevaniya heremê kurdî bike, ew jî divabe bi qiyada YPG re em wêna bikin. Ji ber wê yekê jî em neketin van komîta de. Tê zanîn ku komîta girêdayî bi karûbarê rêveberiyê di 28 ê vê mehê de wê civîna xwe li dar bixe. Her wiha komîta leşkerî di yekê meha Adarê de û beriya rojekê ji civîna lêvegera siyasî civîna xwe yî duyemîn li dar bixe. Cano Şakir Orient News, Qamişlo. Rêxistina UNESCO bang li Encûmena Navdewletî ya Ewlekariyê kir ku civîneke bi lez derbarê têkbirîna şûnwarên Mûsilê ji aliyê DAIŞ'ê ve li dar bixe. Rêvebira UNESCO Lîna Brovko ku daxuyaniyekê de ragihand, têkdana şûnwarên Mûsilê zêdetirî karîseteke rewşenpîrî û ew tundrew û nakokî li Iraqê zêdetir dike. Lîna Bokova eşkere kir ku wê dixwaze civîneke bi lez ji Encûmena Ewlekariyê kiriye ji bo parastina şûnwarên Iraqê wek beşekî sereke jê ji ewlekariya wî welatî ye. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçirvan Barzanî bi tundî têkdana mozeya Mûsilê ji aliyê DAIŞ'ê ve şermezar dike û dibêje ku ew kar nîşan dide ku DAIŞ metirsî ye li ser dîrok û stratejiyên hemû cîhanê ye. Nêçirvan Barzanî di daxuyaniyekê de diyar dike ku ew bi dîmenên wêrankirina mozeya şaristaniyê ya Mûsilê xembar bûye û dibêje rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê bi awayekî hovane ew peyker û şûnwarên dîrokî têk daye. Di daxuyaniyê de hatiye gotin ku wêrankirina wê mozexaneyê ziyaneke mezin gihandê şaristaniya cîhanî bi tevahî û cîhan hemû xemgîn bûye. Ew bû şûnwarên dîrokî yên şaristaniya Mezobotamya, Aşûrî, Kildan, Mîdî û çaxên kevn yên Îslamê hatin têkdan. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê daxwaz ji rêxistina UNESCO û hemû welatên navçeyî dike ku rê li ber darketina wan şûnwaran bigirin ku DAIŞ berî wêrankirina mozeyê ew ji mozeyê bidizin. Belê temaşevan hêja bo rewastandin li ser vê babetê aniha li gel me ye Doktor Elî Mîranî mamosteyê Zanîngeha Zaxo ji bajarê Dihokê li gel me ye. Doktor Elî tu bi xêr hatî vê bultenê. Gelo berî ku em behsa wêrankirina şûnwarên kevn yên Mûsilê ji aliyê DAIŞ'ê ve bikin, em dixwazin hinkî rawestin li ser dîroka va kevneşopan û van baykeran. Spas. Bêguman axa Iraqê axa gelek gelek şaristaniyên mezin lê peyda bûne. Em dizanin Somerî lê peyda bûne, Împeratoriya Ekadî, Aşûriyan, heman wext de gelên Kurdên kevn, Gotî, gelê Kaşî, evan gelê gelê Kardoxî Ev ev vîla di mabeyne nehrên yan dibêjinê Mîzopotamya cihekî serekî bû şaristaniya dinyayê. Tiştekî giring e ku em pê bizanin yekemîn gundê çandinî kiştokalî li dinyayê yekemîn car li Kurdistanê çêbûye gundê Çirmo 10,000 sal berî zayînî. Belê Doktor Elî dixwazim li vê derê tiştekî din nas bikim. DAIŞ ji aliyekî hemwelatiyên Aşûrî wêran dike û li aliyekî din jî kevneşop û şûnwarên wan wêran dike. Gelo di nêrîna te de bi vî awayî vê va pêkhateya di rojên pê de tune bibe? Di baweriya min de ev karê niha ev terorîstiyanê DAIŞ dikin karekî normal e ji rêkxirawekî tundrew re. Beriya niha we li Ereba jî kirin, we li Sunna kirin, li Şiêtat kirin, li Bonemir kirin, bo Idwan kirin, we li Kurda kirin, li we li Kurdê Êzidiya kirin. Ku ew cihê niha tê danê, yanî tiştekî normal e ew tiştekî dike, ne ku ew aşûrî na ne aşûrî. Yanî karê wê yê normal ew ye ku zererê û ziyanê bigihîne biramberê xwe û aşûrî jî ji wan kesên ku ketin ber metirsiyên Ber êrêşên evê tund van rêkxirawa tundrew û terorîstiyan. Doktor Elî tu nabînî tiştekî lê ecîb li vê derê heye ji bilî ku wan peykerana bifiroşin darin wêran dikin. Sedem çi ye di nêrîna te de? Sebaret vê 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 xala he gelek gotin hatine kirin û me bi xwe jî ew kurte vîdyoye dîtin ne ew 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 pêgeriyên an ew Heykelên hatin xirakirin hemûyan yê yê orjînal bû yê eslî bûn ne wiha hindek jê ew bûn. Gotina hatin gotin ku DAIŞ evên piçûk ev pêgerên piçûk firotin bi rêka sinorê Tirka re û gelek jê evên yê xirakirin yê ne nor ne ya orjînal bû û eva ye eqîda wa wiha ye ew pêgeriyê xira bikin di baweriya we de ewa wesen in ewa esnam in. Eger xirakên ewe karekî pîroz dike, karekî ku xwe nêzîkî ayîna xwe dikin, yanî di hizra wan de wiha ye. Heman wext de ewan ticaretê jî dike. Yanî ew cihên DAIŞ ku destê xwe danîn ser li Sûriyê, li Iraqê gelek ew cihên kevin, ew girên arkeolojî, cihên şînwarna hatine kolan, ewan bazirganî bi van şînwaran jî kiriye. Belê Doktor Elî tu jî wek dîrokvanekî û di pispora vê meseleyê de jî gelekî te şopandin kiriye. Di nêrîna te de wê xebat çawa bibe çi ji aliyê Herêma Kurdistanê û çi ji aliya Hikûmeta Iraqê de ku ev tiştên wisa werin parastin? Di baweriya min de Kurd hema ew serdemên war rejîmên. Cor be cor hatin. Hema her mehrûm bûn ji şînwarên xwe. Em hemû zanin li Sûriyê muzexanekî li Dêrezorê hat çêkirin. Ew şînwarên Kurda ji bajarê Hesekê û gundewarên wê hatin berev Dêrezorê çûn. Heman wext de li Kurdistana Başûr piraniya şînwarên wan cihên wê arkeolojî hatine veguhastin ji bo Mûsilê. Yanî Kurdistan, hikûmeta Kurdistanê ev tişta karê niha Têrorîstiyan dikin ne karekî nû e sebaret wan çike û beriya niha tûşî evan mesaila bûne. Sebaret hikûmeta Iraqê yanî ew ew hikûmet ew dewleta nikare parêzgehên mezin îro îro dengobas hatin ku ew navça Bexdadî ke nîzîk nîzîkî 5 kîlometran ji mezintirîn bingehên serbaziyê Iraqî Amerîkî îro ketiye destê DAIŞ de. Yanî ew kesê nikare mirova qurtal bike ji van têrorîstiya ew ê çawa bikare kuç û beran ji wan qurtal bike. Belê Doktor Elî em li ser mesela firotin û kirîna peykeran hinkî rawestin. Hîn jêder, hîn kesên pispor di vê mesele de dibêjin ku ev êhana ku hatine wêrankirinî ne ê orîjînal in û êhana orîjînal jî di riya Tirkiyê de têne firotan. Helwesta te li ser vê yekê çi ye? Ez bi xwe heta radeyekî baş min ev bawerî bi vê tiştê heye. Çingê dema ew pêgeriyên yê Muzexana Mûsilê ewa ke sala 1952 de hate damezrandin, wextê hate wêrankirin û hêrifandin ew pêgeran yanî hinek jê hasin di nêv de bû, hinek jê spî bûn, ew di hundirê wê de spî bû, ewe ne yê orjînal in. Orjînal hene muzîxanê London û Fransa jî hene. Min bawer e DAIŞ ew tîrorîstiyan ewa hinde pêgirî bi van meselê henakin ku ewan pêwîstî pereyekî ne bazirganiyê ne serê sedê sed ewan bazirganî kiriye niha niha nayê xuyakirin piştî mawekî kurt yan dirêj ê bê xuyakirine ka çawa ev pêgeriyên he Ev şînwarên hek ha çawa ê li Stenbolê ê derkevne, li Enqereyê derkevne, ê li dewletên cîhanê derkevne. DAIŞ muhtacê mewaridê para ne yanî her tiştê ticaretê bi her tiştê dike. Berê Doktor Elî li gorî nîrîna te hîn metirsî tune ku DAIŞ destdirêjiyan li şûnwarên Kurdan jî bikin li aliyê Herêma Kurdistanê jî. DAIŞ nikare destdirêjiyan şînwarê Kurdistanê bike. Eger tu delîvê bide min, mezintirîn şînwarên me Kurdistana Başûrê cihê gundê Xinisye, şikefta Şanîder me heye, me şikefta Hezarmêrd heye, me gundê Çermû heye, me şikefta Çarestûyîn heye. Ev e di bin sîpera alaya Kurdistanê de ne, di bin bin hîmayet û parastina pêşmergê qehreman e. DAIŞ nikare xwe nêzîkî wake. Nexwestime ku ew cihên ku beriya niha min gotiye ew deverên Kurdistanî yê yê ji dervayê herêma Kurdistanê an mena deverên mada 140 yanî ew deverê ji wa hatin standî dîtir nika li wa devera bizivrê ku çawa ê bikar bizivrê were Belê Doktor Elî te hejmarek hejmarek xalên girîng te ji DAIŞ'ê re nîşan kirin ew şûnwarên ku tu dibêjî li herêma Kurdistanê. Li aliyekî din em ji te re bixwazin Doktor Elî Rêxistina UNESCO tenê şermeza dike, Amerîka tenê şermeza dike. Di nêrîna te de ev helwestên hane zeîf bes bine ku şûnwaran biparêzin? Di baweriya min de gelek gelek ciha ne bes li Iraqê li gelek dewleta gelek şînwar hatine wêrankirin û hêrfandin. UNESCO dezgayekî medeniye sivîl e ewan çi Ew leşker û hêz û sopayê leşkerî nînin ku şerê wan bike. Amerîka em nikarin bêjin Amerîkayê destê wê girtiye. Em hemû dizanin palafirên abalşî Amerîkî rojane wan topa baran dike. Li Til Temrê wan topa baran kir, li Kopanê niha. Yanî ewan çita li ser xwe dikare ne ne gorî ne gorî çareserkirinî min bawer e di paşerojê de ev hemahengiya di nêvbera pêşmergan û şervanên Kurd û Amerîka û dever ê aramtir bite. DAIŞ jî roj bi rojê kêm dibe, lawaz dibe. Ew neft û bitrola ku berê nihat firot, ew çi tê dikirin yanî niha xuya ye ku ew bi xwe jî ya gelek lawaz bûye ji biwarê aborî û ekonomîkî ve. Ji bajarê Duhokê Doktor Elî Mîranî mamosteyê Zanîngeha Zaxo gelek spas bo beşdariya we. Belê temaşevanên je bultena me berdewam e lê piştî navbereke biçûk. Bajarokê Til Hemîs hate rizgarkirin û li Til Temir pevçûn. Wisa Rûxan dibêje, niyeta pêşmergeyan ku beşdarî şerê Til Temirê bibin tune ye. Li Mûsilê çekdarên DAIŞ'ê dîroka Aşûriyên wêran dike û UNESCO şermezar dike û li Berlînê pêkhateyên Sûrî doza parastina Aşûriyan dikin. Amerîka diragihîne ku çeteyên beyanî diriya Tirkiyê re derbasî Sûriyê dibin û serkirdeyekî Kurd dibêje kanton rabûn û rêveberiya Rojava bû yek rêveberî. Belê temaşevan hêja derbarî şer û pevçûnên dawî li deverên Sûrî me ev rapor ji we re amade kirî em bi hev re temaşe bikin. Li gundewarê Şamê Artêşa Rêzgarkirina Filistînî li ser malpera xwe ya înternetê ragihand ku leşkerên rejîmê efserên wê yê bi navê Xeldûn El-Nadir û hejmarek ji hêzên wê yê di hundirî liwayê wan de a li navçeya Qetana bi dar ve kirin. Her wisa Artêşa Filistînî da zanîn ku sedema vê yekê ew e ku wî efserî qebûl nekir ku bi hêzên rejîmê re şerê bajarê Dûmayê bike. Hevdem hîn jêderan ragihandin ku ketîbeyek ji Artêşa Rêzgarkirina Filistînî li Tel Kurdî ji hêzên rejîmê cuda bûn. Her li gundewarê Şamê Artêşa Azad xefkek ji mîlîşeyên Şîî re vedan û di encamê de bi dehan ji wan mîlîşeyan hatin kuştin û hînên din birîndar ketin û gelek mekanîzmên wan hatin têkşikandin. Her wiha û piştî wê operasyonê hêzên wê mîlîşeyê vekişiyan derdora bajarokê El Sultaniyê. Li bakurê gundewarê Der'ayê û rojavayê gundewarê Şamê, firokeyên rejîmê bajar û bajarokên wan deveran bi bermîlên teqîner topbaran kirin. Hevdem malperên nûçeyan ragihandin ku bi dehan ji bermîlên teqîner bi ser wan navçeyan de ketin. Her wisa efserê Artêşa Azad yê bi navê Suhêl El Cewabra da zanîn ku di wan bermîlên teqîner de madeyên klor û xazê hebûn. Di warê mirovahiyê de li Tirkiye, li bajarê Nixdê Heyva Sor a Tirkî û Komeleya Nixdê ya Xêrxwaz, parên alîkariyê li koçberên Sûriyê yên li bajêr belav kirin. Herwiha cîgerê Nixdê di daxuyaniyekê de ragihand ku alîkarî li ser koçberên Sûriyê berdewam in û da diyarkirin ku komîteyên li hawerçûnê, selikên xwarinê û pere li ser 133 malbatên Sûrî belav kirin. Leşmaniya yan heba salê nexweşiyek ji gemarê çêdibe. Di mehên dawî de ev nexweşî li gundewarê Serêkaniyê belav bûye û li gorî amarên tenderustî ku bêhtirî hezar kesî bi vê nexweşiya xerab ketine. Agahiyên bêhtir li ser belavbûna vê nexweşiyê li wê herêmê di rapora Azad Waşûkanî de. Bi sedema kêmasiyên parastina rewşa tenduristî li herêmê, di mehê dawî de nexweşiya Laşmanya li gundewarê Serê Kaniyê belav bûye. Ev nexweşî ya ku tê naskirin bi heba salê yan heba Helebê li ser çermê mirov wek pizikekê xuya dibe û dewsa xwe xerab dike. Her wiha ev nexweşî bi belavbûna gemar û pêşî û kelmêş û laşên ajalên mirî derdikeve. Tevî ku ev nexweşî li navendek tenduristî tê dermankirin, lê metirsiyê li ba xelkê Serêkaniyê çêdike û ji ber giringiya belavkirina zanyariyan li ser li bargeha rêxistina Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûrî û bi vexwendina rêxistina wê ya jinê semînarek bijîşkî hate lidarxistin û tê de sedem û şêweyên çêbûna vê nexweşiyê hate ziman. Herwiha tekezî li ser awayên parastinê hat kirin. Di semînarê de gelek pirs li ser laşmanya hat kirin. Herwiha doza parastinê ji laşmanya bêhtirî dermankirina wê bû di vê semînarê de. Heba salê nexweşiyek kevn e û xerab e. Lê ev bûye nêzîkî salekê li gundewarê Serêkaniyê belav bûye û tirs heye ku laşmanya cihê xwe di golên ava gemarî li bajêr jî bigire. Azad Waşûkanî Orient News, Serêkanî. Di bin navê Vejiyana Orkêş Komeleya Soparto pêşangeheke dîrokî li Amûdê li dar xist. Hêjayê gotinê ku di heman demê de lêger Girê Mozan Zanyar Giorgio Baştulozî kongreyek li ser şarestaniya Orkêş li Washington li dar xist. Agahiyên bêtir li ba ciwan li Kurdî em temaşe bikin. Dema ku welatê her miletekî rastî êrîşan tê, her kes parastina ax û dîrok û şaristaniya xwe dike. Lewra Komeleya Soparto ya Çand û Guhdanê bi dîrok û kelepûrên Kurdî pêşingeheke dîrokî li navenda Newroz li bajarê Amûdê li dar xist di bin navê Vejiyana Orkêş. Taybetiya Girê Mozad di herêmê de. Mezinbûna wê û bi hesab rastî giya bûne tacin gelkî gelkî muhim me xwest bidin xuyakirin di riya vê pêşengehê de. Ya di dua jî pirtûkek heye bi navê Seredana Seredanek ji bo orkêşa kevin Girê Moza ew jî ji Behsê derxistiye bi serpereştiya Corcê Botişlatî cara yekemîn bi zimanê kurdî. Di pêşingehê de wêneyên Girê Mozan û şaristaniya Orkêş ya Hûriyan pêşkêşî hazira bû. Herwiha û di heman demê de lêgerê Girê Mozan zanyar Giorgio Pochilati kongirek li ser dîroka Orkêş li Washingtonê li dar xist û pê re pirtûkek li ser Mozan hate amadekirin. Dîrokê pêşkêşî milet dike. Malûmatê tê de milet bi dîroka xwe pê agah dibe. Hin tiştên hene hay wa jê tune bû. Dibînin di riya va tabloya rê. Em bê guman em girêdayî bûn bi tarîxekê jî bi 24 heyva di dua divê me vekira li vir ji ber nefsa wextê di li Washington Giorgio Botişlatî ê muneqib Mu'temerek li wir çêkir. Navê Mu'temer Turas li Kurdî fî Amûda. Eva tişkî gelkî baş e bes çilo ne ecnebî pê re dibin. Ê me pê re bana em ê bêtir em ê mirtehtir bana. Bes evaya divê pêşengehên dijî hebin pêv girêdayî. Meselan li vir çêbûn cikî tu çêbibi muhadir hebin biştexilin bêtir seqafeta eva kem bi meror bê. Dîrokiya me ye evaya. Tevî ku çalakiyên wisa amadekirina wan biçûk e, lê ew roleke mezin di warê parastina dîroka kurdî li Sûriyeyê dilîze. Dîroka her miletekî bi kelepûr û şaristaniya xwe tê naskirin. Her wiha miletê kurd jî bi orkêş û mîdya tê nasîn ku ew xwediyê vî erdî ye ji berî hezarê sala de. Ciwan Kurdî Orient News, Amûdê. Belê temaşevan hêja me raporek ji we re amade kirî derbarê kurtenûçe û hejmarek çalakî em bi hev re temaşe bikin. Serokatiya Desteya Çand û Hunerê ya Herêma Cezîrê da diyarkirin ku heta mehekê wê sê rêveberiyên çandî û hunerî li herêmê bêne avakirin û dê bûyerên girêdayî van rêveberiyan jî li hemû bajarên herêmê werin vekirin da ku xwe bigihîn tevahiya saziyên çandî û hunerî û piştgiriya wan bikin. Li Qamişloyê û ji bo parastina zarokan ji destdirêjiya cinsî, Navenda Smart a Tunduristiya Dîronî û Hişmendiya Mirovahî di bin navê Em zarokên xwe ji destdirêjiya cinsî biparêzin de semînarek li dar xist. Komeleya Jinên Azad a Rojava seredana Encûmena Şaredariya Gel a bajarê Qamişloyê kir û daxwaznameyek ku tê de daxwaza veguhestina Parka El Siyahî bibe parkek taybet bi jinan pêşkêş kir. Endamên Komeleya Çandiniya Jinê di çarçoveya xebatên çandiniyê de li gundê Zhêriyê zeviyên ku di destmala payîzê de genim lê çandibû, semat kir. Li Qamişloyê desteyên Mala Gel doh roja pêncşemê selikên xwarinê li sivîlên bajêr belav kirin û ew selik ji aliyê Komîteya Lihawirçûnê ya Ermenî hatibûn pêşkêşkirin. Li Serêkaniyê Şaredariya Gel ya PYD'ê ji berber û rêbazvanan xwestin ku salonên xwe ruxset bikin da ku karibin karê xwe berdewam bikin. Belê temaşevan hêja em gihîştin dawiya bultena xwe niha jî dubare kirina ser nûçeyan. Li bajarokê Til Hemîs hate rêzgarkirin û li Til Temir pevçûn û Saroxan dibêje niyeta pêşmergeyan ku beşdarî şerê Til Temirê bibin tune ye. Li bajarê Mûsilê çekdarên DAIŞ'ê dîroka Aşûriyan wêran dike û UNESCO şermezar dike û li Berlînê pêkhateyên Sûrî doza parastina Aşûriyan dikin. Amerîka diragihîne ku çeteyên beyanî diriya Tirkiyê re derbasî Sûriyê dibin û serkirdeyekî Kurd dibêje kanton rabûn û rêveberî ya Rojava bû yek rêveberî. Belê temaşevan nehêja bi vî awayî bultena me ya hîro bi dawî hat heta siba her şad û bextewar bin.